Tamaşavanên hêja sabûna qizwanê yanî a bitimê ya ku li Sêrtê tê çêkirin gelek tê daxwazkirin. Di van sabûnan de tu madeyeka kimyewî tune ye û wezîfeya dezenfekteyê dibîne. Di heyama koronavîrusê de teleb û daxwaz ji vê sabûnê yanî ji sabûna qizwanê re 5 qat zêde bûye. Di heyama koronavîrusê de teleba madeyên paxijiyê jî zêde dibe. Dediğimiz gibi çok doğal. Li Sêrtê qizwan yanî bitima ku ji darên menhengî tê komkirin bê madeyên kimyawî tê guherandin sabûnê. Bıtım sabunu saç dökülmesine karşı Sabûna bitimê wezîfeya dezenfekteyê dibîne û ev xusûsiyeta wê heye. Yanî mîkrobên destan dikuje û ji holê radike. Ev jî bû sebeba ku bajarên mezin daxwaz û telebek zêde bike. Mithat Apariyê ku li Sêrtê dijî û sabûna bitimê yanî qizwanê çê dike îfade kir ku daxwaz û teleba sabûna qizwanê 5 qat zêde bûye. Bıtım sabununa büyük bir ilgi var. Sebebi ise Mithat Aparî wiha got. Em sabûna qizwanê li ciyekî paxij çê dikin. Ev sabûn bi temamî ji qizwanan çê dibe û tebî ye. Tu madeyeka kimyewî tê de tune ye. Wezîfeya dezenfekteyê dibîne. Beriya koronayê firotina me normal bû. Vêga 5 qat zêde bûye. Kesên ku vê sabûnê dikirin û bikartînin tewsiyeyên kesên der û dora xwe jî dike. Servkaran jî sabûna qizwanê tewsiyeyê her kesî dike. Servkaran wiha gotin. Ev sabûna hanê li Sêrtê tê çêkirin û gelekî paxij e. Em memnûnin û tewsiyeyê her kesî dikin.